Zinar tu bi xêr hatî îro te bi rengekî din dibînim. Ev çi ye Zinar te ev çi berçavke xistiye çavê xwe? Xêr be. Bi rastî ji bo min ecêb bû. Yekem car e te bi berçavkê dibînim Zinar. Yekem car e. Çi meselê? Dil bixwîn. Sal derbas dibin û payîz e û pîrî ye pîrî. Ev beşeke ji şi'reke Maye Teyb ya. Maye Teyb jî gelekî hêja ye bi rastî. Xwe şikil te hatî Zinar ez rast bêjim bê mucamele. Ne komplement lê ev berçavk ciwan li te hatine. Te her şîkî Û bi rastî xweş e roja dawiyê ya 2024 an tu bi vî rengî derkevî kêfa min gelekî tê û Zinar tu li Dortmundî xelk amadekariya sersalê dike. Belê dûr bixwîn yek ji şahiyên mezin yên revenda Kurdistanî li vê derê li Almanya Ji bo îsal vê derê ye li Dortmundê hête kirin ku bi tevahî hem erdê evê salonê hem rêkxerên wê, hunermendên wê hemû Kurdên sereke yên Rojavayê Kurdistanê ne. Lê Kurdên beşên din yên Kurdistanê jî yên ku li Almanya dijîn îşev li vê derê roja xwe ya dawiya sala 2024 ê bi rê ve dibin. Organîzatorên evê şahiyê komeke ciwanên ji Rojavayê Kurdistanê ne. Yek ji wan niha li gel me ye ku dê bi me behsa evê şahiyê biketin. Azad ez gelek spasiya te dikim. Azad pêşî ez dixwazim bizanibim Kurdê Rojava û çavê Kurda bi tevahiya li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser Şamê ye. Ew guhartinê li wê derê çêbûn. Hûn li vê derê mijûlî muzîkê û konsêran e. Çima? Belê rast e, spas destpêkê di hûn hatine pir kêfxweş in. Îro me ev şahî çêkiriye, bi rastî ji ber gi me projeyek dayî ber xwe em wek gêncên ji Rojavan bêtir bi navê Şilêr Event Management me çêkirine. Mebesa me ji vê yekê mamoste çawa ye gi em bêjin xizmeta muzîka kurdî bikin li Ewropayê. Piranî em bêtir ser konseran yanî ew dikin, gim disekinin. Ji ber vê yekê jî bêtir ez dibêjim kar e. Yanî ne şahî ye wek mesela em bêjin dawetekî ya ew e. Piranî dixin rengê konseran de. Lê ev car jî ji ber vê rewşa xerab gi çêbû di demek kin de tevî gi me ji heyva çara de ev şahî hazir kiribû. Lê berî du hefta de yanî ev guhertin çêbûn. Em man dîsa jî me berdewam kir û me bi rengê alîkariyê jî berdewam kir. Îro me kampanya Vejîn jî bi me re yê bi navê Tenê ji bo we, ji bo Rojavayê Kurdistanê piranî ji bo ev penaberê vê taliyê çêbûn. Kampanyek pir baş çêkirin jî ew alîkarî jî dire ji wê de kêr. Yanî em bêjin îro di rafê werin ji vê konserên wê herin bibin alîkarî ji bo Rojavayê Kurdistanê me diriya. Ew baş e, aliyekî wê heye ku beşek ji wan alîkariya ji bo xelkê Rojavayê Kurdistanê bi taybetî jî ji bo penaber û koçbera diçitin. Azad can, kî ne hunermendên we yên îşev li vê derê? Îşev hunermendê me Kerwan Kamil e, Çopî Fetah e û Xebat Duhokî ye, Elî Silêman e, Rohat e, Emîn Nadir dibe mêvanê me. Yanî geleka jî ji ber fikreya em bêjin alîkariyê jî ecibandin tevlî me bûn. Û îro bi me re jî gelek sponser jî hene bêjin ne tenê Şilêr Event Management yanî tê de ye. Gelek sponser jî bi me re alîkar bûne em bêjin Kobanê Vine e, Salar Muzîk e, Êla Fashion e, Jan Travel e û Hat Security ye jî ew jî tevlî me bûne îro. Ez ê tiştek bala min dikêşitin. We gotiye tenê ji bo malbatan e. Çima yanî ji bo ciwanan we nedixwest ciwanê bi tenê yên ku hîn nezewicîne çi kur bin çi kiç bin bihên tenê ji bo malbatê ev çima ev ev biryare daye? Bi rastî ev tiştekî wek bê balkêş e. Em nabêjin em rast in di vê biryarê de lê gorî nerîna min di van salê dawî di gava geştşahiyê me çêdibin piranî ne bi wî rengê ê konseran tên lidarxistin. Ji ber vê yekê jî gava xuta gi ciwan derbas dibin pişkî carê ji malbata re nexweşik werin. Ji ber vî tiştî jî me kir bêtir malbatî destpêkê de ev bû çend şahî em çêdikin çend konser. Newroz jî me çêkir bi malbatî bû. Lê di rojê bê de helbet wê ji rengekî hîn ji lo baştir be bi astekî hîn bilindtir be. Gem bêjin her kes kar wê çaxê were. Ez tiştek din îro min ji hinek. Hevalê xwe yê Kurdê Rojava dipirsî ka têne van şahiyên sersalê yan ne. Digot tikêtên Dortmund pir biha ne. Wek kategorî danayne. Ciyek heye tikêtê wa ser sed euroyan de ne. Hinek cî hene ji 50 euroyan e. Ne biha ne tikêt ji bo konsera ku kesek bêtin eger malbat bît her kesek sed euroya ji bo yek kes bide. Belê. Bi rastî mesela yanî bêjin tîketê biha sala dawî di li Ewropa tevayî yanî xela çêbû em bêjin bihayî çêbû. Ji ber vî tiştî jî em bêjin mebesa me mesrûf zêde bû û mebesa me ji vê Schleer Event Management jî ne ji bo ku got bê em bikin karek Piranî ji bo xizmeta civaka me yê kurdî em bêjin ji bo mesela muzîka kurdî bêtir pêşketî bê diyarkirin û konserin bi asteke wek em bêjin kesên ku kar jî dikin tê di vê tîmê de em bêjin xibretin wan baş çêbûn ê li vir xwendine ê bi bêjin fîrmeyên elmanî re kar kirine îca em dixwazin wek îstîfadakê wek dibê qenzenc bikin ji van kesê di tîmê de ê bi me re kar dikin. Spas ya te dikim. Gelek spas bo we jî spas. Gelek spas ser. Dilbixwîn Çûbî û Karwan ji Başûrê Kurdistanê ne lê xebat her çend ku nasnavê wî Dihokî jî be lê dîsa ne ji Başûr e ew bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê ye. Şahî bi fermî li demjimêr heşt dest pê diketin. Bi kêmatî dê bimînin ta ku demjimêr duwazdehê şevê piştî ku roja dawiyê ya salê bi dawî dê. Gelekî spas Zinar Şîno mala te ava û hêvî dikim şeveke xweş derbas bikî ji Dortmund.